شارەدارê berê yê Amedê û parlamenterê berê yê HDP Osman Baydemir radigihîne ku dewleta Tirkiyê nabe dewleteke demokratîk û divê hilweşe. Osman Baydemir ji medyaya Brîtanyayê re axifî û rexneyên tund li dewleta Tirkiyê kirin. Baydemir dibêje bi dehan caran hatiye ceribandin ku dewleta Tirkiyê nayê guhertin û nabe komareke demokratîk. Dibêje Tirkiyê dewleteke dagirkere û rewabûna xwe ji dest daye. Baydemir bi berdewamî dibêje ew rûbirûyê dewleteke zordest dibin ku divê hilweşe û di nava xopana xwe de jî winda bibe. Dewlet û parlamentoya Tirkiyê neyêmene û divê em vegerin ser koka xwe. Baydemir dibêje divê em bingeha cîrantiyê li gel Tirkiyê deynin. Erweha dide zanîn ku wan daye pey demokratîkkirina wê dewletê lê ew temamê hêz û taqeta xwe ji bo tiştekî ku nebe serf dikin.